Penaberî bûye pirsa herî girîng ji xelkê Rojavayê Kurdistanê re. Rojane bi sedan penaberî Ewropa dibin. Xelkê Kobanî jî ku ji ber şerê DAIŞ'ê penaberî Tirkiyê û Bakurê Kurdistanê bûbû, ji we pirsên ewlehiyê piraniya wan hîn venegeriyane Kobanê. Penaberên Kobanê ku li Entabê dimînin dibêjin çavên wan ne li derketina Ewropa ye û ew bi axa xwe ve girêdayî ne. Lê ji ber pirsên ewlehiyê ew nikarin vegerin. Ji ber vê jî ew neçar in li Bakurê Kurdistanê bimînin. Ez naxwazim herim Ewropa. Ê darina Ewropa ew jî muberreratê wan jî hene nikarim bêm çira darin çira narin yanî. Bes ê min ji min re vê derê Tirkî ji gî çêtir e yanî. Mutewefir e her tişt ji min re. Şixul, telîm, seha vê gişkî ji min re mutewefir e û ez nêzîka welatê xwe me û ez venagerim welatê xwe heya ku emin çêdibe û ew yanî tişkî demokratî çêbibe ez muşarek bim bi qerarê xwe. Penaberekî din jî dibêje, wî her du kurên xwe şandine Ewropa û puşman bûye û ew ê di demeke nêzîk de vegerin bajarê xwe. Karê min ez bi xwe torniçî me. Muqîm im rast Eynê. Walla înşallah nêzik ez ê tişkî dinya ew bê ez ê vegerime narme Ewropa ez didî Ewropa me ez ê vegerime serê kanî înşallah. Walla eyn yanî ez te re bêm walla ez didî viya me bi xwe zarokê xwe şandine lê hema ez bi xwe narim. Înşallah ez ê wan jî vegerîme me veger. Îstiqrar çêbe ey lehze deqayê îstiqrar çêbe ez ê vegerim. Berdewam aliyên siyasî hevdu tohmetbar dikin ku ew berpirs in ji ber penabirbûna Kurdan û metirsiyên guhartina demografî. Va tenîbûnê wan hîşt ku ê hanî ne di lewnê wan de jê birive û bêtir tekîd kir ew ê birayê me tevdem yanî em karin bên wan demekî zû Seyîd Îlham Ehmed got got ku ê ku ne bi qewanînê me bi îdare zetiyê re be cihê xwe nêv me tune. Fe ji ber vî hawî milet rabû ti rê nedî li Tirkiyê nikane yaşemîş bibe li wê derê heyat nema. Heyat wek wek ku milet dixwaziye zemî şibe heyatê medenî û heyatê muqawimatê heyatê ku pê yaşemî şibe neman berî xwe dane Ewropa. Penaberbûn û derketina Kurdan ji cih û warê xwe metirsiyên guhertina demografî li Rojavayê Kurdistanê çêdike. Penaberên Kobanî jî ku li Entabê dimînin dixwazin li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê bimînin heya rewşa bajarê wan aram bibe û vegerin. Li tevî vê yekê jî rêjeyek ji penaberan berê xwe bi berdewam didine Ewropa. Bi hezaran ji penaberên Kobanê li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê dimînin. Penaberên Kobanê yên ku li Entabê dimînin dibêjin ji ber nebûna ewlahiyê ew nikarin vegerine Kobanê û dibêjin ew ê li Tirkiyê bimînin û neçine Ewropa heta rewş li bajarê Kobanê baştir bibe. Comert Hemdûş, Rûdaw, Entab.